Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her jî Allahê Rabbin Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudriya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan beşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Nehl ayeta 94. Dîsa di behsa ku em ho ehd û peymanê xwe, soza ku me daye bi navê Allah Teala, em wan sozê xwe nequl bin, xira nekin, betal nekin, em sozê xwe bêne cih. Rabbê alemê dibêje çi? Dibê wela tettexîzû eymanekum, dibê sondê xwe nekin dexelen beynekum, di nav xwe de ku hûn hevdu pê bixapênin, hîla lev bikin. Fe wadê ku hûn wilo bikin, Hûn bi va sonda hevdu bixapênin, fetezille qedemun, wê lingek bişewtê ji riya Îslamê ba'de subûtîha, piştî ku li ser Îslamê sekinî bû, wê jê derkevê. We tezûqu sû'a, û hûn ê ezab zewq bikin, bîma sedettum an sebîlillahî, bi sebeb ku we men'a însana ji riya Allah Teala kir, yanî we soza xwe neanî cih. Rêkek ji riya Allah Teala ev a ku hûn ehd û peymanê xwe bêne cih. Eva we nehişt ku ew ehd û peyman were cih. Û nahêlin ku hineke dî jî soza xwe bêne cih, lewra hûn ji wa re dibine mînak, bi çav we dikin, hûn rêya xirab şanî wa dikin. Û welekum ezabun ezîm û ji we re ezabekî mezin jî heye. Û wela teşterû nekirin bi'ehdîllahî di bedêla wê ehd û peymana ku li ser navê Allah Teala wê soza ku we daye di bedêla wê de semenen qelîlen pereyekî hindik ji xwe re nekirin. Yanî tê soza xwe şikênê deqene du qurûşê zêde we ji te re. Meza te jekî re soz daye we pev re soz daye te gotiye meza ez ê xaniyê xwe firoşim. Firoş me te, ereba xwe firoş me te. Pay re tu dimêzên yekî bihatir teklîfê li te dike dê ez ê pereke zêde bidime te. Tu çi dikê? Tu lê diqulibê. Tu dibê temam. Meza we bi milyarekê we lev kiriya yek dê heyra were bi yek û nîvê ez ê ji te kirim. Tu jî tu soza xwe dişkênî. Tu çi wê soza xwe wê soza ku bi navê Allah Teala te daye tu çê çi dikê? Tu difiroşê bi du qurûşê zêde. Du qurûşê dinyayê. Wela teşteru bi ehdillahi semenen qelîlen. Bi ehd û peymana Allah Teala nefiroşin pereyekî hindikê dinyayê. Gava tu ser xatirê wî pereyî tu soza xwe bişkênî, ava te firot. Înnema îndellahi muheqeq tiştê li cem Allah Teala ev sewaba ku wê Allah Teala bidê te ji bo ku tu li soza xwe xweyî derketiya, tu li ehd û peymana xwe tu xweyî derketiya, ew sewaba ku Allah Teala wê bidê te huwe xeyrun lekum. Ew ji we re çêtir e ji wê tişta dinyayê de. În kuntum te'lemûn heger hûn zanibin êna xwe soza xwe neşkê. Heger ku hûn zanibin tiştê li cem Allah Teala ji vê dinyayê çêtir e êna xwe soza xwe neşkên. To sozek da li soza xwe xweyî derkeve. Lewra ev jî heye. Ma indekum tiştê li cem we ê dinyayê yenfedu wê fanî bibe, xilas bibe, biqedê. Lê we ma indellahi tiştê li cem Allah Teala sewaba wî dewamî ye. Baq in. We ma indellahi baq in. Tiştê li cem Allah Teala baqî ye. Û we leyecziyenna û muheqeq wê Allah Teala ceza bidê, mukafatê, qenciyê bidê ellezîne seberû. Ew ê ku li ser ehd û peymana xwe mane, sebr kirina, wê Allah Teala cezayê xêrê bidê we bi ehsenî ma kanû ye'melûn. Bi xweşiktirîn, spehîtirîn tiştê ku emel kirin wê Allah Teala sewabeka xweşiktir wê bidê we. Me ze tişta ku kirin li soza xwe xweyî derketina tiştekî xweş e. Xweşik e. Wê Allah Teala ji vê xweşiktir wê sewabekê bidê we. Bi ehsenî ma kanû yamelûn. Yanî wê bi sebeb wê wê emelekî xweşik wê bidê wan. Men emile salihen Kesê ku emelekî salih bike, tiştekî qenc û baş bike, emelê salih tiştê ku Allah û Resûlê wî gotiye qenc e û baş e, feyda dinya û axiretê tê de heye, jê digotin emelê salih. Kesê ku emelê salih bike, tiştê qenc bike, min zekerên ew unsa, çi zilam, çi pîrek, çi nêr, çi mê. Lê belê wehuwe mu'mînun û hal û hal ew şexs Şexsekî mu'min bê, bawermend bê, ehlê îmanê bê, musliman bê, naxwe ku ne musliman bê, ne mu'min bê, ew çiqa tiştê salih bike jî pûç e. Felenuhyiyennehu Em ê pê bide em ê pê bidine jiyandin, pê bidine tamkirin, heyaten teyyibeten em ê heyat û jiyaneke pak û paqij û temîz em ê bidinê de. Yanî di cennetê. Em ê bidinê de. Û li dinyayê jî em ê qenaetê bidinê de, rizqê helal bidinê de. Naxwe çi zilamê çi pîrek bê ferqa wan nîne. Got mu'min bin û emelê salih bikin em ê heyateke xweş em ê bidine wa yanî cennetê bidine wa. Ji xwe Allah Teala di gelek ayeta de dibêje dibê ellezîne amenû we emîlû salîhatî ê ku îman anîne û emelê salih kirine. Naxwe bê îman Emelê salih yan tiştna qenc bike, alîkariyekê, xizmetekê, cilekê, xwarinekê, perekê bide hinek kesa lê ku kafir bê, roja qiyametê ti ucret, ti xêr jê re nîne. Welenecziyenehum û em ê wan mukafat û xelat bikin, ceza bidine wan, ecrehum ucreta wan bi ehsenî ma kanû ye'melûn Bi tişta xweşikê ku kirin. Erê. Nawa gelek car hinek pirsin ya dibê mesela hinek kafir hene alîkariyê dikin, xwarinê didine feqîra, pera didine wan, xizmetekê. Mesela dibê vî kafirê ha ev sinetê ha çêkiriya, evî kafirî ceyran çêkiriye, vî kafirê ha nizanim ev tiştê ha îcad kiriya. Însan ji xwe re feydê jê dibînin, ma wê herê cenetê yan no? Na, naçe cenetê. Piştî ku kafir bê, ew çiqa tiştê ji xizmeta însanan re kiribê jî, ew feydê nabînê, roja qiyametê feydê jê nabînê. Li vê dinyayê Allah Teala wê heqê qenciya wî bidî de. Li vê dinyayê heqê qenciya wî Allah Teala wê bidî de, rizqê wî fereh ke, halê wî xweş ke, mesela bedena wî rehet ke. Lê belê roja qiyametê naçe cenetê. Lewra şertê cenetê divê ku îman hebe. Îman. Ferzê Allah Teala, emr û fermanê Allah Teala îtaatê bike. Ew ku vê neke ew neqenciya herî mezin dike. Înkara Allah Teala bike zulma herî mezin dike. Sûcê herî giran kiriye. Niha tu dewletekê de tu li hember wê dewletê rabê sûcê herî giran tu bike û qencî ne te jî hebin ew dewlet Yê bi sebeb wa qenciya wî sûcê te wê te ceza bike yan na? Wê te ceza ke. Êdî Allah Teala jî sûcê herî giran li buara wî çi ye? Înkara peyxemberê wî, kitaba wî, şerîeta wî, anayasa û dînê wî ye. Tu înkar bike ev sûcê herî giran e. Yê ku vî sûcî bike û îmanê newêne ew tiştikina seresere kiribin jî pûç e. Habitat a'maluhum. Allah Teala bêemelê we tev dişewitê. Îdî ya Muhammed feîza qera'tel Qur'ana watê ku te Qur'an xwend, te xwest bixwênî, festeîz bîllahî xwe biparêze bi navê Allah Teala mîneşşeytanirrecîm ji wî şeytanê ku hatiye ricmandin. Yanî bêje bê eûzû bîllahî mîneşşeytanirrecîm. Te Qur'an xwend? Bêje bê eûzû bîllahî mîneşşeytanirrecîm. Manaya wê çi ye? Eûzû, ez xwe diparêzim, bîllahî bi Allah Teala xwe diparêzim. Ji çi? Mîneşşeytanirrecîm, ji wî şeytanê ku hatiye ricimandin, hatiye qewirandin, ji rehma Allah Teala hatiye dûrkirin. Înnehu muheqeq ev şeytan leyse lehu sultanun. Ti quweta wî, otorîta wî, Teselluta wî nîne alellezîne amenû, li ser wayê ku îman anîne. Yanî şeytan nikarî mezinatiyê, serdestiyê û tesellutê bike li ser ê ku îman anîne û ala rabbihim yetewekkelûn ê ku tewekkula xwe bine ser Rabbê xwe. Naxwe ê ku îmanê bênê û xwe bispêrê Rabbê xwe Allah Teala, şeytan nikarî wî ji rê derxê, nikarî wî bixapênê, nikarî serdestiyê lê bike. Ê naxwe. Êna xwe mezinatiya şeytan, serdestiya şeytan, teselluta şeytan li ser kê ye? Innema sultanuhu ancak sultana şeytan, mezinatiya wî alellezine yetewellewnehu. Ê ku şeytan dikine weliyê xwe, dikine serokê xwe, dikine mezinê xwe, a şeytan karê bi wan. Yanî yê ku îtaiya wî dikin. Û wellezîne hum bîhî muşrîkûn û yê ku şirîka ji Allah re çêdikin. Ha şeytan karê bi wan. Şeytan nikarê bi mumina ehlê îmanê yê ku xwe dispêrine Allah Teala. Ayeta dinê jî me gotibû tê wadê ku şeytan neçûbû secdê ji bavê me Adem re hurmet nedabû nîşandan. Allah Teala jî wî ji rehma xwe dûr kiribû gotibû te ez ji muhletê bide min heta roja qiyametê rihê min nastêna ez jî ez ê ebdê te ji rê derxim. Allah Teala got nikarê Ebdê min ê bawermend ji rê derxê. Ebdê min ê bawermend tu nikarê ji rê derxê. Ancak tu karê kê ji rê derxê ê golpey te herin ka em derxin. Ebdê tey xalis, muxlis, ez wan nikarim jê derxim. Got ancax ê got dane pey te ji rê derketiya, ê ji rê derketî. Ancak tu karibê wa ji rê derxî. Xawûn ê ji rê derketî. Ê ji rê derketî di ayeteke dinê de jî dibêje dibê li pey va şerqîciya û sanatçiya û dengbêj û stranbêj û hozan û hunermenda diçin û ê ji rê derketî li pey şeytan diçin. Ha. Ve îza beddelna ayeten mekana ayetin Dema ku em ayetekê biguherînin di şûna ayetekê de yanî em wê ayetê nesix bikin yeke dî bênin ji bo mesleheta îbada em wilo bikin û ji xwe Wallahu a'lemu bîma yunezzilu Allah Teala çêtir dizanê bi tiştê ku nazil dike. Yani Allah Teala çêtir dizanê. Çi nazil bike esil ew e. Qalu ev kafir dibêjin ji pêxember re innema ente mufterin. Dibê tu îftîra dikî. Dibê tu van gotina ji ber xwe dibêjî. Îdî Allah Teala dibê bel ne wilo ye. Ekseruhum la ya'lemun. Zehfê va kafiran nizanin. Heqîqeta Quranê nizanin û fayda ku Allah Teala çima ayetekê dişênê peyre wê ayetê nesex dike feyda wê jî nizanin. Qul tu bêje ya Muhammed ji wa re, Nezzelehu Ruhul Qudusî, Ew Ruhê Muqeddes yanî Cebraîl ev Quran daxistiye. Min Rabbîke ji cem Rabbê te. Bil heqî bi rastiyê. Çima ev Quran nazil kiriye van ayeta hineka tênê hineka nesex dike? Liyusebbitellezîne amenû. Ji bo ku ê ku îman anîn wê îmana wa sabit bike û we buşra we huden we buşra û bibe hîdayet û rênîşan û mizgînî lil muslimîn ji muslimana. Naxwe ev Quran ji cem Allah Teala hatiye ehlê îmanê îmana wa qayîm dike sabit dike û ji muslimana re dibe hîdayet û rênîşan û ji mislimanan re dibe mizgînî, mizgîniya cenetê didê wan. Û kafira jî ditirsenê bagirê cehnemê. Erê. Dersa me li vê dirêjî dawî bû. Mêne di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her cî Allahê re bin û Rabbê alemê ye.